Banga Rêber Apo ya ji bo civaka demokratîk û aştiyê bandorekî xwe yê mezin li Rojhilata Navîn kir. Bi taybet ji bo navenda Jineolojiya her wiha berxwedaniya jin mesajekî xwe yê bi wate û bi nirx hebû. Temaşevanên hêja em ê îro bi hev re derbasî navenda Jineolojiya ya bajarê Kobanê bibin, her wiha em ê hestên wan yê ji bo pêşwazîkirina vê mesajê bi we re ragihînin. Peyamê Serok nêv xwe de hewînê dibêje projeyê min kêm ma bi jineolojiyê re hate temamkirin. Vê yekemîn piştî min peyam xwend belkî dereng ma besîr û ez pê dihisim gerez ez tiştekî wek berhemekî ji xwe re derxînim ji bo jin ji bo zayînperestî. Rêber Apo jineolojiyê jî wek esas girte dest. Ji ber vê yekê peyam ji me re şandiye. Em wek endamê jineolojiyê bi rastî jî yanî lêvegerînek ji kesayet çêbûye piştî me ev peyam xwendiye. Ji ber Serok îro behsa gelek tiştan dike, gelek perspektîvan nêv xwe ev peyam hewandiye. Hîro em wek endamê jineolojiyê, wek endamê jin bi taybet em bêjin ji ber serok peyamê xwe behs dike dibêje ji min re dibêjine tu wek zarokê xwedawend tê naskirin. Hîvî îndo bo me çêbûye. Em bi hîvî ne jin bi giştî rêzgar bibe. Serok jî behsa vê yekê dibêje dike. Dibêje projeyê min nîvça ma bi jineolojiyê hate temamkirin. Em jî hîro bi hîvî ne. Pratîk, ala erdil waqi wek dibêjine ev proje temam bibe. Va jî ser milê me disekine. Mesûlî ser me hîn zêdetir e ji ber em milê rêxistinê civakê em vê yekê dikine, milê perwerde civakê em vê yekê dikine. Ji ber vê yekê em dixwazin hîn perwerdeyê me zêde bibe, hîn komxebatê me, panel, werşet emel û her wekî din tiştî ser azadî jin disekine hîn em xurtir bikine, hîn çalakiyê xwe berferehtir bikine.